Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Em ji xeleka dersên xwe yên derbarê heşrê de gihaştin beşa pêncemîn ji Rîsaleya Heşrê gotina dehan ji Seydayê Bedîuzeman bi wergera Mele Îbrahîmê Amedî. Heqîqeta çaremîn deriyê sexawet û camêriyê ye ku cilweya navê Cewad û Cemîl e. Gelo qet dibe ku ev sexawet û camêriya ku bêdawî ye û naqede û van serwet û xezîneyên tije ku vala nabin û dawî li wan nayê û ev cemal û rindiya sermedî û timî ya bêmîsal ku xuya dike û ev kemala ebedî ya ku di ev heyata fanî de em jê îstîfade dikin ku di dareke seadetê de û di cenneta ku cihê ziyafetê û vexwendinê ye. Daxwaza hinek muhtacên daîmî û hinek eynedarên muştaq û hinek temaşevanên muteheyir û heyranmayî neke. Belê xwendina rûyê dinyê, xemilandina rûyê dinyê bi ewqas senetên delal û rind ku roj û heyv ji wan re kiriye weke çira û lemba û rûyê dinê jî ji wan re kiriye weke sifreyeke nîmetan û bi xwarinên cûr bi cûr tije kiriye û raxistiye. Û darê mêweyan jî ji wan re kiriye weke tepsî û firaqan. Û ev sifra hanê jî di her mewsîm û demsalê de ji wan mexlûqan re çend caran tête nuhkirin û ji wan tête îstîfadekirin. Ev rewşa hanê cûd û camêriyeke bê hed û hesab nîşan dide. Û cûd û camêriyeke wiha bêdawî rehmet û xezîneyan rehmet û xezîneyên wisan ku dawî li wan nayên û naqedin û tiştê ku tête xwestin timî di zikê wan de mewcûd in û hene. Belê ev rewşa hanê ciyê ziyafet û vexwendinê ya ebedî û bêdawî û devereke seadet û delgeşiya sermedî û timî dixwaze û hem bi rewşek bêguman dixwaze ku wan kesên ku ji wan ziyafetan lezzetê digirin û îstîfade dikin, divê di wê seadetê de dewam bikin û ebedî bimînin ta ji bo ku bi sedema zewal û dawîlêhatinê û fîraq û veqetandinê ji wan nîmetan êş û azarê nekişînin. Lewra çawa dawîlêhatina êş û azarê lezzet û xweşî ye, wisan jî dawîlêhatina lezzet û xweşiyê jî êş û azar e. Û ev zengînî û camêriya ku di vê alemê de heye û xuya dike, naxwaze ku bi wan evdên bawermend êş û azarê bide kişandin. Naxwe divê cenneteke ebedî û di zikê cennetê de jî hinek muhtacên ebedî hebin. Ev rewş dertê holê û tête zanîn. Lewra ev cûd û camêriya bêdawî dixwaze ku hinek qencî, îhsan û îkramên bêdawî bike û nîmetên bêdawî li wan muhtacan bike û îhsan û nîmetên bêdawî jî hinek minnetdarên bê mirin dixwaze û ev jî jiyaneke ebedî wan minnetdaran dixwaze. Ji bo ku di hember wan nîmetên daîmî de hemd û sipasiyên xwe yên timî û minnetdariya xwe nîşan bidin. Yan na ew lezeta biçûk ya ku bi dawîlêhatinê rû bi rû ye û di demeke gelek kin de ji destê mirov derdikeve û hunda dibe, ne muwafiqê wê cûd û camêriya bêdawî ye. Û hem li wan meşherên derdora alemê binihêre ku weke pêşengeyek senet û hunerên îlahî di wan de raxistine û baş bala xwe bidê û binihêre. Wan îlanatên Rebbanî ku di destê heywan û giyayan de li rûyê dinyê çikandine û guh bide wan delal û danaskerên xweşikiyên rubûbiyeta îlahî ku pêxember û ewliya ne. Çawa bi rewşek îtîfaqî kemala bêqusûr a Sani'ê Zulcemal, Zulcelal û sen'etên wî yên xarîqe pêşberî çavan dikin û nîşan didin û beyan dikin. Naxwe ev rewşên hanê ji bo ku bal û nerîna mexlûqan bikişînin ser xwe ku senetkar û çêkerê vê alemê hinek kemalatên wî yên veşartî hene ku mirov li wan heyran dimîne û bi van senetên xarîqe dixwaze ku wan kemalatan nîşan bide. Lewra kemalatên veşartî yên bêqusûr jê dixwazin ku di nezera texdîrkar û îstihsankar û temaşevanên ku dê maşallah bibêjin bêne teşhîrkirin û kemalatên tim û daîm jî tezahurek daîmî dixwaze û hem jî hebûneke daîmî yên teqdîrkar û îstihsankar dixwaze. Lewra di nezera îstihsankarên fanî de qîmet û rûmeta kemalatan namîne û ji kemal dikeve. Û hem ev mewcûdatên xemilandî û senetên xarîqeyên delal û rind ku di rûyê kaînatê de hatine belavkirin û raxistin, çawa ku ronî hebûna rojê nîşan dide, ew jî xweşikayî û cemalek bêmîsal didin zanîn. Û xweşikiyên husneke veşartî ya bênezîr nîşan dikin û ji cilweyê wê cemala muqedes û husna munezeh di esmanan belkî di her navekî de îşaret dike û di wan de gelek defîne û xwezîne hene. Belê cemal û rindiyeke bênezîr û bêmînak a wiha çawa dixwaze ku xweşikî û rindiyên xwe di eyne û neynikekê de bibîne û dereceyên xweşikiyên xwe û pîvanên cemala xwe. bi xwedîşiûrên muştaq di neynikekê de bide dîtin û bi nezera hinek xwedîşiûran jî ji bo ku li cemal û rindiya xwe bide temaşekirin, dixwaze ku ew jî bi sedem wan van rewşan temaşe bike. Naxwe ew ê bêkêmanî û xwedîrindiyeke bêdawî dixwaze ku bi awayan li xweşikî û rindiya xwe temaşe bike. Naxwe ew xwedayê bêkêmanî û xwedîrindiyeke bêdawî dixwaze ku bi du awayan li xweşikî û rindiya xwe temaşe bike. Yek ji wan her du awayan ew e ku dixwaze di neynikên yanî eynikên rengo rengo de ew bi xwe li cemal û rindiya xwe yanî li xweşikiya xwe temaşe bike. Awayê duduyan bi wesîla kesên ji temaşeyê di heyretê de dimînin û ji dîtina rindiyan ji xwe ve diçin, dixwaze ku temaşe bike. Naxwe, dixwaze ku husn û cemala xwe bibîne û bide dîtin. Û dîtin û temaşekirina wan cemal û kemalan jî hebûna hinek temaşevanên heyretkar û îstihsankarên muştaq dixwaze. Ji bo ku ew husn û cemal ebedî û sermedî ne, ew jî dewama hebûna temaşevanên xwe yên muştaq dixwaze. Lewra cemaleke daîmî bi temaşevanê ku dawî lê tê razî nabe. Lewra temaşevanekî ku mehkûmî dawîlêhatin û fenayê be û her gavê tirs pê re hebe, bi sedem ev rewşa wî ya muweqet hezkirina wî ya ji tiştan bi neyartiyê ve diguhere û heyreta wî bi îstixfafê yanî sivikdîtinê û rêz û hurmeta wî vedigere tehqîr û piçûkdîtinê. Lewra kesên xwedxem û xwedperest çawa ku ji tiştê nizane re neyartiyê dike, wisan jî ji tiştên ku destê wî nagihêje neyartî û dijîtiyê dike. Û dema ku baweriya hebûneke daîmî pê re tune be, van rewşên bêrûmet tev bi eks û dijî xwe diguherin. Li hember wan kîn û neyariyek çêdibe. Belê neyartiya kafiran û înkara wan ji hebûn û yekbûna Xweda re Celle Celaluhu ji vê rewşa wan derdikeve holê. Û tête fehmkirin madem ew cûd û camêriya bêdawî û ew husn û cemala bêmîsal û ew kemalatên ebedî yên bêqusûr daxwaza hebûna spaskar û muştaq û mustehsinan dikin. Hal ji halê, em di vê mêvanxaneya dinya fanî de dibînin ku her kes bi lez û bez diçe û hinda dibe û ji wan nîmet û qenciyên gelek pir hindik îstîfade dikin. Hêj nuh xwe li ber wan xweş dike û hêj nuh madê wî lê vedibe lê naxwe û derbas dibe. Û ji wan cemal û kemalan ancak zirav dibîne û heta wek sîha tîrîjekê jê ve xuya dike û ji wan têr nabe û diçe. Naxwe ew sewqî seyrangeheke daîmî dibe da ku li wê derê bi kemala afiyetê ji wan îstîfade bike. Elhasil. Wek encam. Çawa ku ev alem bi her tiştê xwe ji sani û çêkerê alemê re bi awayekî bêguman dibin delîl, wisan jî van nav û sifetên qudsî jî yanî yên Xwedê Teala nav û sifetên wî yên qudsî jî bi awayekî bêguman delîlên hebûna axîretê ne û dixwazin û nîşan didin. Û ev alema hanê tevî van nîmet û îhsan û qenciyan çawa ku heye û em dibînin û ji wan îstîfade dikin, alema axîretê jî weke vê heye û dê were û bila tu gumanek nekeve dilê we. Lewra riya xelasê her ev bawerî ye û kesê ku ne xwedî vê baweriyê be, wî her du aleman jî hunda kiriye û ketiye zerareke wiha mezin. Subhana rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Em hatin dawiya vîdeoyeke xwe ye dîtir jî heta vîdeoyeke dîtir bimînin di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.